Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana em îro behsa xewna bikin ku em razin, em xewna dibînin. Xewn çi ne? Tabîra wî çi ye? Çend heb qismê xewna hene? Em behsa wan bikin. Îca hinek însanê me nadîren dipirsin dibê wela min xewnekî dîtiye normal e. Hinek însanê me jî hene ji wan re biye weka nexweşînkî her ro dibên vê xewnê dîtiye û saetek dirêj dike û wiha bûye wiha bûye ev çi ye? Her pir jî nexe serê xwe ev çi ye çi ye yanî dibe weka nexweşînkî. Îca sê qismê xewna hene. Qismek jê ê rehmanî ye, qismek jê jî ê şeytanî ye, qismek jê jî ê nefsanî ye. Xewnê nefsanî yanî ew îşê ku meriv dike eger meriv Doktor be, meriv mielim be, meriv mele be, meriv cotarî be, meriv şivan û gavan be, bi axlebî li ser îşê xwe wan xewna meriv dibîne. Yanî mesela mêrik doktor e dibîne ku dixwe de wan nexweşa emeliyat kire, mêrik mele ye dinire wal camî weeza dide, mêrik mielim e li mektebê ders dide filan. Ewana jî genelde alim dibin yanî heta Resûla jî dibê ku meriv razê wê saet saet û nîvî de ew wê çaxê meriv wan xewna dibîne. Xewnê dinê ew jî a şeytanî ne. Xewnê şeytanî jî bi axlebî wî hemen hemen nîvê şevê filan em bêjin sê çar saet razaye filan ew jî wê çaxê dibîne ew çi ne mesela meriv dinê re ku meriv çolê kûçikê bere ser pişta meriv didin yaxud hinka me girtiye dimê min te bikujin ji kendal meriv dikeve ji xanî meriv dikeve filan ev jî xewnê şeytanî ne. Ew xewnê rehmanî jî bi axlebî bi limêja sibê re yanî hema berî limêja sibê piştî limêja sibê meriv nîvxirmaş be filan ewana jî xewnê rehmanî ne ewana tewîl li wan dikeve. Îca Hezretî Resulullah bi axlebî wî piştî limêja sibê ku li mescidê camiyê limêj dikirin ji sehabiya dipirsî digo Gelo kesî ji wê îşev xewn dîtiye, kî xewn dîtiye bêjin ez tewîla wî lêxim. Hineka digo ya Resûla min vê xewnê dîtiye, Heti Resûla tewîl dikir ji wan re. Carna jê jî Heti Resûla wî xewn dîtibû, îca digo min îşev vê xewnê dîtiye û mana wî jî ev e. Bi axlebî jî Heti Resûla di heqê alema xeybê de xewna didît, di heqê cennetê de, di heqê cehennemê de xewna didiyanî. Heqê mekanê şehîda mekanê wan çiqa mezin in filan di heqê wan de axlebî wî didî. Îca dibê Abdullahê kurê Hezretî Umer dibê ez cana aciz dibûm wisa ne ku kîna me sahabiyat dike dilê min digo dilê min digo ji xêra Xwedê re min ji rokê xewnekî bidîtina û min ji Hezretî Resulullah re bigotina bira ji min re tewîl bikin ma sahabî xewna dibînin ez qet xewna nabînim. Xwezil min jî xwezil min jî xewnekî bidîtina û min ji Hezretî Resulullah re bigotina. Îca dibê rokî Hezretî Abdullah kurê Hezretî Umer ew jî xewn dibîne. Dibê min di xew da dî dibê min di xew da dî ku deha melaîket darê demir destê wan dane û li min dixin û min dibin ber bi cehennemê de. Min dibin ber bi cehennemê de. Û dê paşê melaketekî hat min ji wana send û min ber bi cennetê ve bir. Ku min ber bi cennetê ve bir, dibê min dî li wê derê hinek bîr hene û di zikê wan bîra de hinek însan hene ser serkî wan daleqandine. Mesela benik bi piyê wan ve kirine û wan berjê kirine bî away wan daleqandine. Îca dibê min vê xewnê dî dibê min eyb kir ku ez vê xewnê ji Hezretî Resulullah bipirsim xewn ku wisa tevlîhev ye filan. Bi min ji xwişka xwe Hefsa re got Hezretî Hefsa pîreka Hezretî Umer e. Bi min jê re got pîreka Hezretî Resulullah ne ala şeytan pîreka Hezretî Resulullah qîza Hezretî Umer pîreka Hezretî Resulullah bi min jê re got tu ji Hezretî Resulullah bipirse dibê Hezretî Hefsa Hezretî Resulullah dipirse Hezretî Resulullah dibê pir nimêjê şevê bike. Li mêjê te xelas kiriye, yek te dibe cenetê li mêj ama li mêjê şevê jî bike ca dibe Heti Abdullahê kurê Heti Umer ji ewro da îndî dest bi li mêjê şevê ji xwe berê jî kiriye û terka wan nekiriye. Îca ku meriv li Quranê dinere di Quranê de hinek xewn behsa wan tê kirinê. Xweda Teala behsa hinekî xewna dike wan zatên mezin. Mesela Hezretî mesela Hezretî İbrahim xewn dîtiye dîtiye ku di xew da kurê Hezretî İsmail serjê dike mesela. Xewna wî ye mesela. Hezretî Yusuf mesela di xew da dibîne ku 11 heb stêrk hîv û roj way wiha xwe xwar kirine weka ku jê re secde dibin radibe ji bavê xwe re dibêje bavê dibê lawa ji kesî re behs neke hetanî ku paşê diçe Misirê û li Misirê wî digirin wî werhasil wî dixin zîndanê. Li zîndanê jî du heb mehkûm hene tên xewnê xwe ji Hezretî Yûsif re dibêjin. Hezretî Yûsif tewîla xewnê wan jî dike. Jekî re dibe wela wê te berdin, wê sibê te berdin û tê dîsa vê şerbetçiyê Qiral ji tirî têjera şerbetê çêkê ji êdna re jî dibêje wela wê te sibê bivin daleqîn. Her du xewn jî wisa yek berdin dibe şerbetçî êdnê jî dibe wî dibin û dadleqîn gotina Hezretî Resûlullah dertê. Paşê ku wî ji zîndanê derdikeve xewn ku Hezretî Yûsuf jê re got wê te berdin tê vî şerbetçî ja qiral Xewnekî dibîne ti kes nikare tewîl bike. Tabîrcî hebûne wê çaxê, tabîra lê xistine bi çi awayî bîye ema kesî nikaribiye tabîra xewnê bikin. Ev ya dibe ya qiralê min yek li zîndanê heye tabîra xewna dike rast dertê. Tabîra min û a filan kes kir her du jî rast dertê. Qiral dibê her nû bînin. Diçin wî tînin, qiral xewna xwe dibêje, dibê min dî heft heb çêlekê zîf, heft heb çêlekê ha şîşman wan xwarin. Wesayîre tewîla wî çi ye? Dibê tewîla wî ev e, wê heft sala pir bereket be, bolixî be, heft sala jî wê qitlix be. Îca dibê em çi bikin? Dibê em ê depo bikin, wî heft salî din jî bûya we em ê xelas kin. Îca dibe mîrê Misirê. Ku dibe mîrê Misirê birayê wî bavê wan a ku tên îca ku ava xwe jê re xwar dikin eca Hezretî Yûsuf dibe bavê Ayşe a tabîra xewna min ev. Belê. Îca Hezretî Resûla jî rokî xewnekî dibîne dibîne ku çûne alî hecê de û tewaf kirine û porê xwe jê kirine falan ji xew şiyar dibe. Heta Resûla dibe înşallah sala were em ê hec bikin. Çikî diçin nîvê rê vedigerin sala ewil heqeten jî sala dinê diçin û heca xwe dikin û îslamiyet pêş de diçe. Heta Resûla carkê jî xewin dibîne dinêre ku ew sehabiya cîkî rûniştîne xurme hinka aniye jê re dane berê îkram kirine ku Hezretî Resûla şiyar dibe dibe înşallah em ê pir bi pêş kevin û heqeten jî bi pêş dikevin. Îca dibe Îca dibe İbn Abbas rîwayet dike ew dibêje dibe rokê min li ba Hezretî Resûlullah bin Dibê sahabîkî goya Resulullah min xewnekî dîtiye. Heta Resulullah dibê deka bêje. Xewna xwe dibêje dibê dibê ya Resulullah dibê min dî el derva bûm û perçekî ewr ewa li asîmana bû û dilop dilop jê dihatin dilopê hunguv bûn û dilopê rûn bûn dibê û dibê hineka qeş xwe eleqe pê nedikir û hineka dibê hindik top dikir hineka dibê pir top dikir hineka dibê bi kulma top dikirin bi vî awayî dibê û dibê piçkî ma dibê min dî ji nava wî ewrê benkekî qalind kindirkî hat xwarê û dibê te rakir wî kindirî tu pêva çû jorê yekî dijî rakirê ew jî dû te hat jorê yekî dinê rakirê dibê kindir qetiya ku kindir qetiya dibê kindir bava girêdan ew jî dibê dû te derket jorê. Îca dibê tabîra xewna min çi ya Resulullah? Hezretî Ebu Bekirê Sidîq re de dibê ya Resulullah tu îzin bidî tewîla xewna wî ez ê bêjim dibê kerem ke dibê ya Resulullah dibê ew ewrê hanê ku dîtiye dibê ew ewrê hanê İslam e dînê İslamê ye û dibê wan damlê ku jê hatina xwarê. Damlê rûn û hungiv dibe ew jî hizkirina Quranê ye dibe hizkirina emrê Quranê û Quran dibe vî tiştî bikin vî tiştî nekin. Adeca dibe ew millet jî yanî xelq wanê ku erdê ne. Îca dibe eynî wisa hinek jê ji xwe qet eleqa bi emrê Xweda nakin. Bi Quranê nakin. Naxweynin û hinek jê dibe hindik dikin hinek jê dibe pir dikin dibe. Û dibe tabîra wî û ew benik jî dibe ê ku li dû te werin li dû Quranê werin dibe wê werin ew jî bigijin te. Îca dibe dibe ya Resulallah dibe tewîla xewna ku min got rast e ne rast e dibe. Heti Resulallah dibe qismek jê rast e û qismek jê jî ne rast e dibe. Yani hetanî ew benik dibe rast e wekî dijî dibe tê de ew hene. Îca gelî temaşevana hinek însanê me hene hinek tişta dixin serê xwe taqintî çêdibe ji wan re. Qismek ji wan însana jî xewna dixin serê xwe. Îca pir xewna nekin dibe nexweşîn ji însan re her ro dibîne her ro her ro hinek jî her ro dibînin. Em nekin û her kes nikare tabîra xewna lêxe. Gere alim be, gere teqwa be, gere pir xwendibe, gere di dereca weliya de be, keşf û kerametê wî hebe ku heqeten rast zanbe tabîra wî lêxe. Çunkî meriv li tabîrê xewna dinere ê tirkî jî hene ê erebî jî hene. Dibe ku yekî wiha bivîne başî wî jî heye xerabî wî jî heye. Ka meriv ji qarşî re çi be? Yan kî însanê me hene ku meriv dibê ez nizanim xwe dixeydîn. Meriv dibê Xwedê xêr ke xwe dixeydînin. Ku meriv dibê tabîra xewna te mesela wê deynê te çêbin ya wê siqintiyê te çêbin xwe aciz dike. Pê xweş e ku meriv tiştê xweş jê re bêje. Eca bi kurtayî ew ka xewna ev bû. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.